لگوری راگهاندنا وزارت تندرستی یا ترکیه لدیاربکر و شرنخ جوره اومیکرون هات تومار کرن. وزیر تندرستی یا ترکیه دکتر فهرتین خوجا دبیجه اف جوره لگوری جوره دن زودتر بلاو دبه و بانگا پابندی بونا ریکارن خواه پارازیه کرد. Omikron varyantı var mıydı? Evet, bizde var. Bijîşkê nexweşiyên Sink Profesör Dr. Abdurrahman Şeniyê got vîrusa koronayê xwe gelek diguhere. Lê bandora cureyê Omîkronê siviktir e. Profesör Şeniyê dibêje, divê welatî pabendî rêkarên xweparaziyê bin û bêyî ku dûdil bin, vaksînê werbigirin. Omikron mîna sankî tu dibî nezle, tu dibî grîp, tu awatî pozê mervatê, qirka wî dişê, laşê wî dişewite. Efendime söyleyeyim, mîna grîpal enfeksiyon ki derbas dike, ji bo navî belê pir zû bela dibe, jêdinê pir zû bela dibe, ji bo navî rîska wî zêde ye, lê belê nexweşiya ku wî nexwe jî here nexweşxanê rakeve, lê yoxon baximê rakeve, raqama wî pir diçûk e, yanî gelen ji aşiyê netirsin. Hakikaten yani aşî ne kısırlaştırma çedike, ne efendime söyleyeyim ne dukuje, ne nexweşîgî dinê çedike, ne cîp taxmıştıkin. Ya wertişti be yani. Dünya giştiki ana evk aşî zêde kirine daha rahatin, ev aşî kêm çekirine ji bo nawan tehlikê daha zêde ye. Li gorî ragihandina bijîşkan vaksîna BioNTechê li gorî vaksînên din ji cureyê Omîkronê baştir diparêze. Bijîşk welatiyan hişyar dikin û dibêjin tu bandoreke vaksînê ya rasta rast an nerasta rast li ser tenduristiyê nehatiye tomar kirin û bila welatî bê tirsoxof vaksînê werbigirin. Endamê Konseya Rêveber ya Yekîtiya Bijîşkên Tirk TTB Dr. Xalîs Yerlîqaya got, Omîkron zû belav dibe û kesên ku vaksîn wernegirtine ji Omîkronê zêdetir bandorê dibînin. Dr. Xalîs Yerlîqaya dibêje bi belavbûna Omîkronê halet jî zêdetir bûn. Di pêşerojê de ew ê Omîkron gelek belav dibe û li gorî delta sûşa deltayê diqat çar qat zêdetir belav dibe. û hin semptomên xwe jî cudatiyê wî hene. Mesela Omîkron belkî pir bilindeya bedena ateşê agir zêde nake, belkî kuxikê hindik e, lê belê wek semptomên zekemê ne yên Omîkronê lê belê zûtir bela dike. Yani kesekî mesela digîjîne pirê kese, yani kesekî here cîkî girtî, cîkî bê hewa, cîkî ku nevekirî bê li wir pir bela dike. Ew jî dibe sedema ku di zû di nav civakê de bela dibe, lê belê giringî ew e ku kesên ku bê aşî bin ew ê gelek xetere derbas bikin. Li gorî daneyên Wezareta Tenduristiyê ya Tirkiyeyê rojane ji 25,000 zêdetir kes tûşî koronayê dibin û ji 105 zêdetir kes jî bi koronaya canê xwe ji dest didin. Li Tirkiye û Bakur ji destpêkê heta niha ji 5.1 milyonan zêdetir welatiyan du vaksîn, nêzî 18 milyon welatiyan jî 3 vaksîn wergirtine. Hêjî li Diyarbekir, Mêrdîn, Sêrt, Batman, Riha, Bingol û Mûşê rêjeya vaksînkiriyan kêm e. Bijîşk dibêjin da ku welatî xwe ji cureyê Omîkron û hemû cureyên vîrusa koronayê biparêzin, divê vaksînê werbigirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.